Xezna edebiyata miletî ye. Keda qelema zêrîn ya şaîr û nivîskarên Êzdîxanê ku bûye bingah edebiyata miletiyê çira zanebûnê, kîjan kûraya qern û dewrana ve hatiye. Dur cewahirên hubra qelema navdarên me di bernema qelema afirandinê de. Silav û hurmetê min ji bo temaşevanên Laleş TV. Temaşevanên hêja, em ji stûdya Parîsê dest bi bernema qelema afirandariyê dikin. Di vê bernamê de em dixwazin dereqa şaîrekî me yî tifaqa şêwreyî berê herî eyan ku gelek sal poeziya wî, lîrîka wî ye nazik xandenvana heyr û hijmekar hiştiye. Ew şaîrê me yî mezin Egîtê Şemsî ye. Temaşevanên hêja ez ê vir bi kurtasî ser emr û jiyana Egîtê Şemsî bisekinim, pişt re em ê derheqa lîrîka poeziya Egîtê Şemsî raberî temaşevanên xwe bikim. Egîtê Şemsî sala 1933 li nehiya Talînê gundê Kelekûta maleke êzdiyayî esilzada hatiye dinê. Xwendina xwe ye navîn ew gunda temam dike, pişt re li bajarê Yêrêvanê xwendinxana dersdar hazirkirinê ya pedagogiyê xwendina xwe pêşda dibe. Sê sala li xwendinxanê de çawa xwendkarekî herî zîrek bi xwendina xwe zêde û zêde pêş dikeve. Piştî temamkirina xwendina sê sala ew vedigere nehiya Hoktembêriyanê û li wir derbazî ser kar û xebatê dersdariyê dibe li gunda ew zimanê dibe dersdarê zimanê ermenî, lîtîratûr û zimanê ermenî, isa jî zimanê dê dersa dide zarokê êzdiya. Em bêjin wekî heman demê de gelek meqalên hewaskar bi qelema wî têne nivîsar û ser rûpêlên rojnamê Nehya Hoktembêriyanê de têne çapkirinê. Temaşevanên hêja piştî xwendina sê salan gava xwendinxane temam dike, Egîtê Şemsî qerar dike wekî xwendina bilind dest bîne. Ew tê bajarê Yêrêvanê û xwendina xwe Zanîngeha Yêrêvanê ye ya dewletê beşa zimanzaniyê û lîtîratûrayê de edebiyatê de tê qebûlkirinê. Wir piştî xwendina pênc sala xwendina xwe bi serfinyazî temam dike û dîsa vedigere ser kar û xebatê dersdariyê. Em bêjin wekî heman demê de jî ew çawa cîgirê serwêrê redaktorê rojnama Za Komunîzm, Boy Komunîzmê, ev rojnama li nehiya Hoktembêriyanê dihate çapkirinê wir derbazî ser kar û xebatê rojnamevaniyê dibe. Sala 1974 a Egîtê Şemsî tê hilbijartinê çawa endemê Yektiya Rojnamevanê Tifaqa Şêwrê. Gelek miqalên hewaskar dereqa pedagogiyê de, isa jî dereqa siyaseta wê demê de, ser rûpêlên rojnamê sereke ya dewleta Ermenistanê, isa jî ser rûpêlên rojnama Riya Teze têne çapkirinê. Egîtê Şemsî ne tenê nehiya Talînê û Hoktembêriyanê bi meqalên xwe bi şerezebûna xwe tê naskirinê, ew wisa jî ji hidûdê Ermenistanê der tê naskirinê çawa rojnamevanekî eyan. Hê di xortaniya xwe de qelema afirandinê para Egîtê Şemsî ketibû. Hê salên şêstî de gelek şêr û helbestên wî. Him bi zimanê ermenî him bi zimanê dê, êzdîkî, ser rûpêlên rojnama Riya Teze, isa jî ser rûpêlên rojnamên ermeniya têne çapkirinê. Egîdê Şemsî bi sê zimana afirandiye, zimanê dê, êzdîkî, zimanê ermenî û zimanê rûsî. Em bêjin wekî bi qelema Egîtê Şemsî gelek şêr û helbestên nivîskarên ermeniya, rûsa, isa jî gelek nivîskarên me êzdiya ku bi zimanê ermenî diafirandin, Bi qelema wî tê tercmekirinê. Temaşevanên hêja vir stûdyayê ber destê me ne, kitêba Egîtê Şemsî ya Dengê Dil ku gelek şêr û helbestên wî di vê şêr vê kitêbê de hatine çapkirinê. Ez ê niha ji vê kitêbê şêrekî raberî temaşevanên xwe bikim. Razî me ez. Razî me ez ji Xwedê xweyî har. Wekî bendekî saf im û kubar. Razî me gelek roj û rozgarê. Dexûl im dexûl bel gulbiharê. Rojê çûyî jî ez se razî me. Wekî îro jî tam tam êzdî me û her kesî ra xast yêr û sitar ker û lala ra bihistin û zar. Min xwast her xweşî her der rê keve. Her çirek temirî dîsa vê keve. Edlayê bive hevekî edet. Her mista toxim bive bereket. Û min xwest xwaliyê ji hev serî binkim ku çi li kê me bidim xetim kim ku kevirê ketî li bin heft tevek ew jî bivîne rûyê rojê hevek. Bitemirin her avir û şer. Agir vê nexe her zilekî ter. Wek bilindayê bimînin her ciya. Hev nekevin tu car nirê çiya. Heja dinê jî derneyê riya her car û tofan neke vê xaliya ruhder. Divînim hinek vê dinê pir geş in û hinek jî hêsîr û beş in. Lê tebîet xweş dan ev qewlê dinê, ev sirra dila. Xewşef û tavê. Temaşevanên hêja di rastî jî vê şêrê de şaîrê hezkirî her rojeke xwe ye ku Xwedê daye para wî razî ye. Ew edlayê dinyayê re dixwaze her rojekî geş Meriva re dixwaze û bira tim tim taf dilê her bendekî geş ke û bira meriv xêrxwaz bin û tu cara şer re bêjin na. Rastî jî lîrîkek gelek nazik poezya Egîtê Şemsî va derbas dibe. Temaşevanên hêja, çawa me got bi qelema Egîtê Şemsî gelek şaîrên Ermeniya isa jî şaîrên me hatine tercmekirinê. Kitêbek ku sala 2014 bi serwêrtiya Maqûlê Qurna bîstyekê Apê Mîrze ev kitêb bona xwendevanên êzdî hatiye hazirkirinê, gelek şêr û helbestên şaîrên me dema Sovêtê di vê kitêbê de ku miqalên wan, nivîsarên wan isa jî şêr û helbestên wan bi qelema Egîtê Şemsî hatiye tercmekirinê û vê kitêba qîmetgiran de cihê xwe girtiye. Temaşevanên hêja em bêjin wekî Egîtê Şemsî tevgirêdana wî gelek xurt tevî rewşenbîrêt me, nivîskarêt me di dema şêwrê de hebû, ew timê bi hewaskarîkî mezin û bi aktîf tevî enenekirina. Kitêbên şaîr û nivîskara dibû û fikra wî rastî jî gelek bilind dihate qîmetkirinê. Isa jî gelek miqalên wî, şêr û helbestên wî ser rûpêlên rojnama Riya Teze dihatine çapkirinê. Temaşevanên hêja çawa hûn zanin her sal dema Tifaqa Şêwrê li Ermenistanê Almanaxa Bahara Teze ronayî didît, di vê almanaxê de hemû şaîr û nivîskarên me şêr û helbestên wan di vê almanaxê de cî digirtin. Isa jî şêr û helbestên Egîtê Şemsî. Ew afirandinêd şaîrên me ye nû, isa jî ya Egîtê Şemsî di vê di van kitêbêd giranbiha de cê xwe yî layîq girtine. Temaşevanên hêja ez ê niha dîsa şêreke Egîtê Şemsî ku Almanaxa Bahara Teze de cî girtiye ez ê raberî xwendenvan û temaşevanên xwe bikim. Zêndî. Ber bi mezel ça bazirgan wê dikişin bendê zêndî serî berda derdê giran dimeşînin dilşikestî. Li ser mila tabûta han Gavê carkê hev digoyzin. Bona xatirê miriyê mêvan gere bibin neecizin. Û dikişin bendê mêvan û yê mirin nediket bîrê. Ku dinêrin vî xortê han diricifin bi wê tîrê. Isa melûl hêdî diçin qey tê bêjî vir kes tune. Qey tê bêjî ev dinya han wê wextekê wan bêgune. Kiste kista dengê sola li rê dertê hevraz diçin ser mexbertên dengê pola hê dikolin axa qilça. Çavê deqê ew xort bimire heylo bira û rîn dertê. Tabût hêdî tê li vira, ax wê teze here erdê. Çawa edet, bi sê cara tabût jêl va hiltê dertê. Çatê bêjî qêmîş nakin evî şêrî daxin erdê. Oh ew deqe her giran e. Dilê teva dibe agir. Îd wê here miriyê xane. Ev deqe dil û xatir. Bi sûretê xûn dayika dilhar. Ber pê mirî nale nale. Serê jorê bav dest tewir. Rex wê terêq gale gale. Evdê dorê xêra mirî her yek miste axar dikin, dibe zêwîn hewar girî û wê mirî sitar dikin. Bi kevira têne seyriya birangê wî li vê derbê. Xwe davêjine dest pê miriya dewsa mirî herne tirbê. Temaşevanên hêja, rastî jî gava xetê vê şêra dilgiran gava te dixwînî, di vê şêrê de hemû bende mêvan in û axiriya wan ax û berê sar e. Û xetê vê şêrê de bi hostatî ew erf û edetê me. Wedê şînê çawa têne derbaskirinê bi hostatî şaîrê mezin Egîtê Şemsî tesmîlî kaxazê kiriye. Temaşevanên hêja ez ê dîsa ji bahara almanaxa teze şêrekî raberî temaşevanên xwe bikim. Şêra min. Zanim bûyî li vê derê ku ez bûme şêra min. Zanim min re heval bûyî sebr û guman kêra min. Wetan bengî pir beyza me min nehîştin. Tu kanî. Kawa dilê evîne bû ne tu hakîm dermanî. Bira temiya min te hebe herkê dinê zû herim. Cim'etê re tu yar bimînî zanim wek te nagerim. Wextê ez çûm lê tu mayî li vê dinya dilovan. Siyar be bajo dinyalikê ez jî razêm ax kovan. Temaşevanên hêja di vê şêrê de poezya lîrîka poezya Egîtê Şemsî ku rastî jî tenê ew karê meriva dimîne, karê şaîrê mezin jî ew Şêr û helbestên wî ye ku paşî mirina wî wê dinyê elam bela be û wê bimîne heta hetayê. Temaşevanên hêja ez vir dixwazim çend malûmetiyên kurtasî derheqa malbeta Egîtê Şemsî ji bo temaşevanên xwe gilîkim. Egîtê Şemsî tevî kevaniya xwe sê ewled Xay kirine, mezin kirine, her sê ewledên wan jî di xwendinê de pêş ketine û niha meriv ne xebatkar in, meriv ne eyan in nava Êzdîxana Sovêta berê de. Gava me qirar kir bernemek dereqa şaîrê mezin Egîtê Şemsî de hazir kin, min pevgirêdanên xwe tevî keça Egîtê Şemsî, Sîma, Ku niha li dewleta Rûsyayê jiyan dike. Ew bi melûmetêkî gelek hewaskar dereqa xeysetê bavê xwe, de dereqa kar û xebatên bavê xwe, issa jî çend şêr û helbestên Egîtê Şemsî raberî me kir. Rast e melûmetiyên hewaskar dereqa Egîtê Şemsî gelek nivîskarên me nivîsîne. Issa jî ser rûpêlên medyayê dereqa Egîtê Şemsî, dereqa kar û xebatên wî de gelek malûmetî hene lê keça wî gorî qewata xwe malûmetiyên hewaskar da ber destê me. Temaşevanên hêja Egîtê Şemsî kitêba xwe ye Şêrek pêşkêşî keça xwe Sîma kiriye ku ew şêr bûye stran û ew stran nava cimatê de gele bi hewaskarî tê gotinê. Ez ê niha wê şêrê raberî temaşevanên xwe bikim. Sîmê. Êlê qîzam xasa min, şîrin şîrin besa min. Îro pê te kêfxweş im ji şerava kasa min. Kulîlka ber pala min, eşq hewasa mala min. Kenê te ça xweş xweş tê, tu belgê ber pala min. Sîm tu çavê kil têyî, gulbiharî gul têyî. Bi wan çavê reş belek nava min û dil têyî. Êlê sîmê xasa min, şîrin şîrin besa min. Kenê te ça xweş xweş tê, tu şerava kasa min. Temaşevanên hêja, şaîrê mezin Egîtê Şemsî xwedanê heft beravokan e. Ez ê niha sernivîsarê van beravoka ji bo temaşevanên xwe bixwînim. Şemdan, Hîveron, Hêsrê Dil, Firîk, Agirê Dil, Aşiqê Bihurtî, Simil. Ev heft beravokên wî îro kitêbxana me de cê xweyî lapî layîq girtine. Temaşevanên hêja sala 2002 de Temenê şêstneh saliya xwe de Egîtê Şemsî diçe ber rema Xwedê û li gundê xwe li kêleka mexberê kal û bava lê dispêrin axa sar. Rast e ev şaîrê me yî mezin mora xwe nava edebiyeta miletiyê de hiştiye. Îro gelek şêr û helbestên wî bûne stran. û nava cimatê de bela bûne. Issa jî qelema wî ye efrandinê, qelema wî ye rojnamevaniyê heta roja îroyîn jî nava Êzdîxanê de dereqa vê yekê de bi serbilindayî tê gotinê û em kubar û bextewar in wekî nava dilê Êzdîxanê de şaîrekî issa mezin wek Egîtê Şemsî heye. Temaşevanên hêja, bi bernema qelema efrandariyê me hewl da derheqa qelema efrandinê emr û jiyana Egîtê Şemsî raberî temaşevanên xwe bikin. Em vir gihîştin dawiya bernema qelema efrandariyê. Ez ê vir xatirê xwe ji temaşevanên xwe bixwazim, bimînin xêr û xweşiyê de heta bernamekî din. Dema xatirê we.